حکومت دمکیه هی نهاد سوریه دا سروریا خود که بتناخا نبویه هیز. نج عالی سیاسی دا نج عالی لشکری دا مرف دکاره بیجه فرمیت کی کو بهز خا در کوی و بده مشاندن تنه اگر او هبا گلک مداخلین در و کو د سوریه دا یکونها د هندری حکومت دا تیکرن و چی نبوبه. جبر و جدسپیک دا حتی روجا ایرو د زمان حکومت دمکی دا ام سوری دبی پرسکری که خود چاره سر بکن لی مخابن جدر وی سوری هر کس دناوا پرسکری که د سوریه دا تی جیان کرن هنه دوی معنی دا یعنی مروف دکاره وی بیجه براستی د سوریه دا جدسپیک هلوشین دا اف دا دیار کرن اگر سوری نبه وی سوری نیا چه کسی به لسر وی بنگهه پلانین کوج در و هاتن کرن yani desverdanên derva yekû li ser Sûriyê tên kirin. Divê manê de eger bi rastî hikûmeta demkî heta ew resmiyet û fermiyeta xwe biya xwe bi rengê Sûrî qezenc neke wê her tim ev destwerdanên derve hebin û ev êrişên ku li ser her du taxa jî hatin kirin bêguman ji destwerdanên derva qut em nagirin dest. Elbet helwestê qehremanên ku di vê pêvajiya şerê êrişa ku li ser her du taxan hatin kirin helwesta berxwedaniyê dan diyar kir. Li beramber siyasetekî ku te tune dihesibîne li hemberî bangawaziya ku tê teslîm bibe tê hemî tiştê xwe ji bîr bike li hemberî nasnema çandî a civak a exlaqê civakê ji bo ku wê bipar esas hêza ewlehiya hundir ev parast. Bi rastî jî li hember hemû nearamiyê ku di Sûriyê de jiyan dikir her du taxên ku kêmek bêjî di nava xwe de aramiya parastinê jiyan kirin. Bi Sûriyê temamî em lê binêrin li beramberî rewşê ku hatin jiyan kirin. Yani di rewşa giştî de jî em eger binêrin gelek hêz û dewletên derva yekû Sûrî xistina rojeva xwe hene. Yek ji wan biryarên qanûna Qeyser ya ku gerek bê rakirin ev ceza li ser Sûriyê hat rakirin. Rakirina van cezaya li ser bingeha ku garantiya hemî pêkhateyê ku di Sûriyê de jiyan dike êriş li ser van çê nebin yek jê şert ew bû. Lê mixabin di Sûriyê de ji Drûz û Alewî û Mesîhiya û hemû gelên ku ji pêkhateyê dîtir jî bi rastî van êriş nehatin aniha jî ev meczere li ser gelê Kurd tê kirin. Yani divê rewşê de pêdivî heye ku em ji van welat û dewletê ku bi rastî van biryarina girtine bipirsin yani. Li hemberî vê jî helwest û mewqifê xwe bi rengekî şêmber bidin diyar kirin. Yani ev garantî ji bo çi hatin kirin? Bi rastî ji bo ku meczere zêde bibin an ji bo ev meczere ji hûlê bên rakirin. Yani êdî ev gel yani gotina ku em birayê hevin rewşa heyî ji ortê rakir. Eger tu dijminê xwe nebînî tu êrişekî bi vê rengî nabe ser gel. Dijmin tê dîtin û êriş